Belê temaşevan hêja ji bo wergirtina zanyariyên bêhtir li ser bajarê Hesekê û rewşa wê mê biçin Hesekê bi awayekî zindî Ebdulhekîm Ramadan Serokê Xwecihiya Hesekê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li gel min e. Mamoste Ebdulhekîm dema te baş bi. Mamoste Ebdulhekîm zanyariyên bêhtir li ser Hesekê çi ye? Îro çi li Hesekê çêbû? Sedema wî şerî çi bû? Sedema wî şerî heta aneka yanî berê destpêka wê berî wê 24 saeta şer çêbû saet 12 şev sekinî. A du rojê me got belkî yanî sûk vegeriyayê wek berê em daketin sûkê yanî alem wilo bi tirs bûn. Saet bû şixulê 12 got mehle dane heta saet 12. Me fêhm kir ino heta saet 12 nîroyî. Ez heta saet yek li sûkê mam. Sûk girtî bû, em vegeriyan tişti nebû. Êvarî saet 10, 10:30, 11 şer belişî. Gava şer belişî, ev şeraya ji destpêka wê di bi xurtayî bû. Ne in welehî wê berdin hevdu ama çend fîşeka ji destpêka wê dê, yanî kesê ê li sûkê, ê ji dervî sûkê nema karîbû biherike. Ê ne li malê xwe nikarî veger, ê li malê xwe jî nema karîbûn derkeve. Belişî bi hawna medfeiyê û sîlahê giran û li orta bajarê Hesekê de. Piştî wê belişî ehya li hara neşwa. Şer destpêka wê li cem mala miftî li jêr dibêjin Şari'l Qudat. Li wê derê cem kenîsa Aşûriyayê wek her do teref li miqabilî hev bûn. Her yek dixwaze bi gavkê pêş de biqedime. Li wir şer giran bû, li şari'a Qamişlo de cem saha reîs heta Merşo li wir jî sîlahê giran îstixdam kirin û cem saha reîs ber û sûkê de jî bi aliyê şerq de jî ew jî şari'a nîyanê cînî jê esayîş tê de bûn, li wir jî sîlahê giran îstixdam kirin. Hawin û erbîcê evana giş li nefsa saetê de. Bû bi şev nesekinî saet şixulê siyê çarê bi şev medfeî şixulî. Medfeî şixulî ji kewke berdan. Gava ji kewke berdan yanî me nas kir hek berdidin ciyê dûr berdan ber û neşwa de werşî. Sibehê saet dora 10 bû 9 bû wilo bû belişîn berdan harê Kurda. Li Miftî, li Til Hecer, li Nasra, li Kelasê, li Salihiyê malbat belişîn wê heta wê deqê kesekî yanî hîn malê xwe de bûn. Gava belişîn medfeî berdan hara milet belişî koçber ê seyare bi dest wî ket ê bi dest wî neket û ketin pîrek in ekser jî pîrek in xort nemane ev jin in û zarok in û xityar in. Rabûn yanî serê 190 bajar vala bûye. Ana Salihiyê û Miftî û Til Hecer wan giş vala bûye. Bes li mesakin Kurd li wir jî pir in û li sûkê pir in û li hara eskerî pir bûn. Kurdan nikarîbû ji malê xwe derkeve. Ji do heta ana nikarin dakevin şarî. Yanî heta ana muhasir in, dixwaze hidnak hebe hek ew jî derkevin, nikarin derkevin. Me got belkî saet di do wilo şer kêm bû pişkî, di do nîv bû me got belkî sekinî. Em dibînin me telîfonata em diştexilîn bi neşwa re, bi xwêran re, got wela şer hîn nesekinî. Şer xurt e û ket neqeba Dîfaa El Wetenî û YPK'ê de. Îro aneka her heft heşt deqa dibîne medfeî ji kewke berdide aliyê neşwa. Berî wê teyare derket, saet dora yek bû, 12:30 yek bû. Teyare jî derket li çar pênc ciya xist, li pişt Sewamê xist, li merkeza a Reyê xist, a Îlaqata, li cem Beytara xist. Hineka digot belkî li cem medresa a a li miqabilî daîra kehreba dibê li wir jî xistin, gelek kuştî li wir jî çêbûn û cîkî di jî dibê li Tilbê der li meqerê ê esayîşa li wê derê ê tedrîbê li wir jî got li wir jî xistine heta ana em nizanin bê çi xesayer hene. Bes li yanî milet ne wek berê milet gelekî bi tirsê şerê vê neqlê gelkî giran bû, sîlahê giran îstixdam kirin, medfeî bû, debabe bû, hawin bû, erbîcê bû, teyare lê ewwel neqil teyare radibe û teyare yanî PYD digot ti carî teyare nikar rabe ez bînim îro teyare rabû. Û çarpênc nuqta xist. Piştî wê teyare sekinî çi qiset e em nizanin. Em zanin teyare anika tune yî bes medfeî her heyî û şerekî giran û cemaetê Ebdilqadir Hemo neşwa ana şer gelkî xurtayî neqeba wan û YPG û Esayîş heta ana tişt nexuyayî bê ji bo çi yî û negihane hev ti hidne heta ana tune yî. Hêviya me heye hek bigên helekê, hek bisekinên lê nû milet nema kare tadî gelek li miletê Hesekê, li Kurdê Hesekê hat, ê mayî jî ji feqîrtî mayî hek ew jî perekê wan heba belkî heta ew jî li Hesekê nedidan, nediman yekcar bes îro ro em çi bêjin milet dîs îro yanî milet ket dawiya seyara de li kemyona dinerî belkî bi seda ketin dawiya van kemyona û ê meşê gihan. 5 kîlometr meşiyan heta seyarak ji xwe re debirandin û heta basê ê Qamişlo û Amûdê hatin ew rahiştêne ji cem mefreqa Sebax wir di û ber û Amûdê di û ber û ginda di. Belê Mamoste Ebdulhekîm, ew topên ku bi taybetî piştî demjimêr siyê şevê li taxên Kurdan ket, ziyanên wê topbaranê çi bûn? Jiyan gelek xort e yanî gelek ji wan malbata gelek birîndar bûn hema vê vê sibehê li miftî ket xortek jê me wisa kir giş xwîn bû û yanî bi zorê me xorta giyan misteşfê û mal û xaniyê wan giş xera bûbûn birîn birîndar pir in şuheda em nizan heta ana bê çi heyî lê nû kes nikar derkeve. Yanî ana pişkî vey saetek, saet û nîvek, du saet pişkî wilo milet kar Salihiyê û miftî bimeşe. Ema li bajêr kesek nikaribû berî wê wextê jî me nikaribû li ni teyare hebû, medfeî hebû, me nikaribû davîtin taxê Kurda. Ana na ji piştî saet di do nîv sisê bernedan taxê Kurda. Berdidin neşwa, aliyê neşwa lê nû şer li wê derê berdewam. Belê gelekî spas Mamoste Ebdulhekîm Ramadan Serokê Xwecehiya Hesekê ya Enekesê li ser zanyariyên te.